azad berhema ked, vîn û xwîna şehîdan e. Ev dem û hemû demê we xweş bin guhdarên hêja û delal, guhdarên dengê Orkêşifê. Em bi xelekeke nû ji bernameya Tîrêjên Azadiyê bi we re ne. Xeleka bernameya me ya vê hefteyê li ser jiyana Şehîd Xelîl e. Nasnameya şehîd jî wiha ye. Nav û paşnav Xelîl Ebid. Navê tevgerî Ebû Seyah. Navê dayikê Nûra. Navê bav Mihemed. Cih û dîroka tevlîbûnê Til Eran sala 2012 an. Cih û dîroka şehadetê Dêra Zorê pêncê heyva duwazdan sala 2018 an. Belê guhdarê me ta ku em bêhtir li ser jiyana Şehîd Xelîl nas bikin, me serdana malbata wî ku li bajarê Qamişloyê dikeve kir. Li ser zaroktiya Şehîd Xelîl, liv û tevgera wî di nava malbatê de, taybetmendiyên kesayeta wî, hezkirina wî ji şoreşa Rojavayê Kurdistanê re, tevlîbûna wî nava hemleyên şer, dayik û xwişka şehîd wiha ji kamîraya Orkeşîf Êmre bîranînên Şehîd Xelîl vegotin. Nûr Ehmed Xelîl, dayika Xelîl navê Hereke bi Seyah e, dayika şehîd Ebdo. Wellahî gelkî qenc bû û ter min ne te'ban çûkanî de û hejî ji hevalê xwe dikir û gelkî hejî ji wan dikir û henek cî bû gelkî henek cî bû jî. Yan jî heme di alî ve heme henek cî bû. Dihat hevalê di henek cî bû. Hejî ji hevalê xwe dikir her û hevalê xwe tanî. Piştî cûra dûr tim seferê bû. Sefera hat. Çû Kurdistanê. Kurdistanê jinik anî. Keçikeke xwe jê çêbû. Dev jî qerû hate nav hevala. Hecî ji hevala dikir. Me dikir nedikir her bajînî xwe heriba zarokê xwe digot na. Ez hevala bernadim. Rihê min hevala ye. Til Eranê mezin bû. Em ji Til Eranê ne. Til Eranê de mezin bû. Gelgî yanî şaxa bi cûyî bû. Tu zanî zarok bûn. Ew birî xwe bi hev re bûn. Wek cêwî bûn. Birî xwe besil. Ew wek cêwî bûn. Birî xwe didê hene ew şî. Yanî gelgî birî xwe hecî jê dikirin. Sefere dihatin neçûne malê xwe. Dihatin li cem me radizan. Gola Xelîl hatiye. Ez kê li cem wî razim. Neçûna malê xwe ter dim. Roj roj sê roja usbu'ekê li cem me radizan ji bo bi şev heneko bikin û bo sehirin tu zanî. A wilo bû re me. Û çûkanî de jî gelgê qenc bû di re me. Û zarok in. Ber çavê min e çilo dimeşo, çilo em pê şad bûn. Çilo diqedo insan gider çi bêjim nikanim biştexlim. Şîranî hez dikir, ji zarokê birê xwe hez dikir, ji xwe xwe hez dikir. Rihê xwe bi xwe xwe ve bû. Xwe xwe yek navê xwe Riha bû, rihê xwe pê ve bû. Fetrek çû nav hevala şê xwe xwe. Ew jî lê doriza tu çû nav wana ji bo xwe xwe. Ew ji zû de çûye. Ew heft sal tev hevala bû. Heyê sefî şeşa çû. Gelek hejê ji medresê nedikir. Nizanibû xwîna. Gelek hejê nedikir. Me çiqas dikir nedikir diçû medrese valo dihat. Eleqetê wî gelekî henek cî bû. Gî kêfê xwe jê re dihatin. Yani heta zarokê biçûk bûn kêfê xwe jê re dihat henek cî bû. Gelekî henek cî bû. Ji hemû tiştî hejê kir. Na gelgî henûn bû. Yadî tu çi bikî nabe te ebeden kes ca min re biştexile. Dinya xwe re dikir kes dengê xwe li min hildida. Gelgî hecê ji me dikir. Rihê xwe me vabû, bavê xwe vabû. Yanî tu zanî zarok in. Ez vî nûkan bû, biçûka min bû. Biçûka lawika bû. Gelkî me hejê dikir. Em vî û nikan bûn diçû derê me re yanî em gelkî pê ve hatibû girêdan. Ez ka çi tariqa li wî kim yanî gelkî nizam. Yani tişt henekî û xe nê gotin hingî helekcî bû nedigot. Gucagê ya dî teyara em teyarê siwar bûne. Got yekî cerîde rakirê dixwîne. Got min got teyare lewlo digerê kê bikeve xwara. Got me got Xwedê cerîde te dixwînî cerîde dixwînî te na bikeve. Got ma ez îşê min çi ye ma teyare bavê min e bira bikeve. Henek cê bû. Makî wilo dikir. Got yek car jî em teyare siwar bûne. Min got hîn teyare siwar nebû tu tişteqilê tu teyare siwar bû tu çi bikî? Ew çûbû Kurdistanê te min piştê jin anî zarokekê xwe çûbû piştê heftim ha zarokê xwe emrê xwe heftim heyî bû keçikê xwe berda hat tev hevala. Hat tev hevala şoxlê salekî ma me got no çê nabe jinî te li wê da keçikê te li wê da. Wela berda heval û çû. Çû piştî sê meha ji wir vegero nate cem min. Çû Kobanê. Çûye Kobanê. Kobanê rizgar kirin. Wira çûye Minbicê. Çûye Reqê. Çûye Telverek bû. Tel Hemîsa ew heme çû navand. Heft sal li navand. Şerê Kobanê de hazir bû. Ê Minbicê de çû Efrînê jî. Ê Tilberek bû. Reqa de bû. Her heft heşt meha dihat. Her şeş meha dihat. Ew nav heval Mistefa ve dihatin şeve girar dizûn diçûn. Wî berneda. Heval Mistefa digot ez nikarim wî berdim. Rihê min pê va ye. Wextê dihatî dihat pey re dihat. Şevekî cem ra dizû û bi hev re diçûn. Wela tiştek nedigot. Bes tu zanî her ku me xwarinê guran çêdikir me jê re hema dikire sênîgê me bi dev girî dida me dikire telacê malî bûzê. Wextê dihatî heft heşt xwarin digihine hev. Û yadî tu dibêjî heyatê xwe te min xwarin nexwarî. Ev çi xwarin yadî te ji min re danî? Min got yadî wele ber min nare. Her ku xwarinekê çê dikim ji te re radikim. Heval Mustafa got hemû tu yadî hemû tişt li cem min heye. Min got wele ber min de nare her xwarinê ez kê ji ber re jê re rakim. Wela şer de gelgê xwîn germ bû. Xwînê xwe germ bû şer re. Yanî rihê xwe çe dikire ber şer. Hevalê xwe nedihîşt hevalê xwe wilo pêgînê. Fonî xwe dibir digot hevala ê wî lazim ez ê pê dime ha. Derê hûn zarok hene têre wan nake ez ê wedim. Yanî li nefsê xwe pirs nedikir bes li hevalê xwe pirs dikir. Hevalê xwe şer dabûn ew pêşê wan dabû tim pêşê dabû. Hevalê xwe digotin pêşê me de ye. Yanî di hej wî hebûna Me kurmancgî rizgar bikira. Yanî gelgî germ bû, germ bû. Şer re gelgî germ bû. Dixwest ber selehê xwe be, ber namûsê xwe be. Şehadet dixwest. Min got te şehîd bikevî birê te berê şehîd ketiye. Got yedê ma şehîd şehadet dest hemî yekî nakeve. Ma hema min got şehîd bikevim xelas. Şehadet destê hemî yekî nakeve. Got wala nizim berî şehîd bikeve hindirîm agir dikeve. Hindirîm te givaştin çi heye ez nizanim. Min jê re ştexilî li min ve negerand. Min gote bavê wî wellahî illa tiştek pê hatiye. Got çira? Min got li min ve nagerîne. Min te jî li min şandî giyanê ew li min ve nagerîne. Wala piştî sê roj li min vegerand. Min got yadê çi bi serê te bû? Got yadê de xwetê şebekê wextê ez li te ve nake bikin şebeke nîne. Min got te rihê min qet dan. Min got aqil serê min de namin. Bes her roje min re sotekî bişîn ez tiştekî ji naş te naxwaz. Bes te cîlegê. Got yadê em ketine xendeq. Xendeq de dikolin. Got em çûn xendeq binêrin û derî xendeq li me hebûtê. Got em sê roje xendeq de man. Ew ji hevalê lê gero bûn, ew ne û sê hevalê xwe bûn. Heval lê gero bûn. Dîn li xendeq girtiye vekir li Subhan tê de sê roje xendeq de mabû. Allah vekirin. Cagî şî Min bi cê tesewubê. Walla carine her usbu'ekê, carine her di her roja. Heseb zirûfî wînî û heseb şuxulî wînî û carine her du meha ne diştexil diçûye berwerde. Pênc cara diçû perwerde, cagî sê meha ma, cagî çar meha, du car sê cara du meha dima. Tim diçû perwerde. Yanî perwerdê xwe gelek diçû. Goya dî ez kê te re herim perwerde, biro balî te ne li cem bê ha. Dixwest here perwerde be, ilmê hevala hebe. Yanî zanibe heval çilo ne, hevala bişuxulîne. Alîkarî çilo dikin, şer çilo ye. Dixwaze tim wilo yanî ew te bi hebe. Erê dixwaze tim tiştê nû nas bike û tim teqedum hebe yanî. Ji bo balê min ne cem be xalis balê min li ser wî neşixule. Bes carine hevalê wî digoye dê vene te re tiştek pê were. Min got çima? Got tim pêşî go de ye. Selehê xerakir tim pêşî go ye ha. Xûn agir e dibêje tim pêşî me de ye. Yanî her tiştê dibêje şer bike ne neke bes hema çûçeke xwe bide aliyê. Ew bû du car sê cara birîndar bû. Axir car min bi cê de wereqê de jî birîndar bû. Min bi cê de birîndar bû gotinê ki te re memnû e tu herî şer. Yani ew tu çend car tu birîndar î tu nabî herî şer. Ê bi dizî wan diçû. Dizî qimyetarê xwe xwe baz dida û diçû. Min bi cê de bû. Na not em çûne cem min bi cê. Ma dilî we ne ser min va be. Hevalê min gîş cawa ne li cewan e û ez herim baca xwe û ehlî xwe û ca min were. Na dilî xwe ser hevalê xwe va bû. Min bi cê de du car sê car birîndar bû. Wala cagê cihazê wî re ji me re şandin gotin şehîd ket. Gotin şehîd ket em çûne min bi cem giyane Tel Temir. Me dê hevalî wî ştexilê got na na kê were got şehîd ketê me got wala me wilo bîstenî. Sûretî wî ji me re şandin gotin şehîd ketê sûretî hîn li cem min e. Gotin şehîd ketiye. Got naye dî birîndar be şehîd neketiye. Em çûne cewê. Wala me çû me wê dî em hatin. Tanî car dîsa gotin birîndar e. Min got skê herma. Em dîsa giyane Aliyê. Me dî ew neştexilî. Got ya dî rast te ye. Min got erê wala rastê me. Ne me dew dikan bim. Dilê min ser te vez. Dilê min agî dike lê ez nikanim. Kezebê min tiferte ye. Got ya dî ez va her du roje werim. Vegir. Ez va her du roje werim îcazeyê. Ez werim îcazê xelas. Ziba te rûm sibû egez rûm nat. Ne vala min got perwerde ce min heye. Şer heye. Ez vala ez werim malê de rûnim û hevalê min gî şer dan ez nikarim wan berdim. Birî şehîd bikeve şixulê min kirim hege. Birî xwe got ez kê werim ji Elmanyê. Ez kê werim ziyare. Gerî ma tu li kê birê min were ez niha nayim. Wextê birê min were ez ê werim. Em çûne gund Tilaranê ziyara. Walla em çûne cewê me got hecî em herin wî bibînin. Bavê wî nî. Me got em herin wî bibînin. Dilê min ser vayê nizam. Dilê min tek vaştine. Tilaranê min bi cê. Çûne min bi cê de. Min got dilê min ser vayê. Got keçine li malê ye. Got ne qut'ê xwe de ye. Min got qut'ê xwe de ne qut'ê de ez kê herim. Ez jê re ştexilîm. Got edî ne ya. Min got bûyî dilê min ser te va. Nizam dilê min tek vaştin ez nikarim xwe bigirim. Got ya dî bes wilo bêjî ez nema dikarim bi te dengê te bîsim ha. Ez dûrê ji te re bihezirînim. Min got li kezebî min ser te şewite ye. Nizam binê nigê min heya serê min şewite ye. Xwe nahez bes têmek vaştine şewite dilê min şewite. Got meşî ye ez va çend roj ez ê werim. Got ka nî ye? Me got ka ku va çû? Got wala çûye Dêrizorê Baqûz de. Me çû kurê ne şert ne. Got wala ew heval Mistefa va çûne. Wala çû me gund şevê girazim tanî şev. Saet 8 û nîv şev 8 bûn 7 û nîv bûn agê. Me dê iştexilîn. Birê xwe ji min iştexilîn ji me re. Me got çi heye? Hest kir. Manê dê bavê zarok telefon xerab û cîhazê xerab kir erdê xist. Min got çi heye? Got Xelîl şehîd ket. Berî sê roj in eşteğilî. Berî şixulê sibûek bû. Te min got kesê min ser te şewite bes were. Got yedê xilas kê birê min were ez ê werim. Birê xwe ho çî not. Got ez ê şehadet ketim serê xwe rakin jor. Birê serê we bilind be. Ji bo xatirê Efrînê dêrê zorê Bakûz da Bakûz şehîd ketim. Şehadetim dixwest. Got ber şeref û namûsê xwe ber Efrînê çûyî şehîd bikevim. Got nav namûsê min e. Tiştek nedixwest. Birê xwe digot hevalê wî birê wî re gotin ew jî gotin. Nema tiştekî bi hemlînim. Dinya gî ber çavê min reş bû. Ez nema tiştekî bi hemlînim. Ji gund hatim rê min dûr bû nema ez dixwazim bes hema bigînim. Em hatin kanê gotin çûye Hesekê. Kirine meşfeyê Hesekê. Em çûne Hesekê meşfa de min nêrîtin neyê. Kanê gotin birine Qamişloyê. Em hatin Qamişlo gola Em nikan pêş wekin bira sibê bi. Ser mezelê şehîda bû. Merasîl me bû. Ser mezelê şehîda me rê merasîl kirin. Yani tirs dilî û de tune bû. Tirş tiştek ne tirsa. Rihê xwe bi şer re vebû. Ji ti şergî netirso. Digot em bes dijminê min xwe ji vir em herin. Ji erdê me bira herin, ji namûsê me herin. Kes li vir nesekine. Rihê xwe rihê xwe diçû ji va DAIŞ'a ma DAIŞ'a. Got DAIŞ nav mekeve. Çê nabe. Ser serê min kê çi bêjim serê min bilind bû elhamdulillah û ne ewel yek e û ne axir yek e. Berî wî şehîd pir bûn û dawî wî jî şehîd gelek hene. Û Xwedê inşallah avekî lêxîne û bintesin kurmancê me inşallah ser hemû tiştê. Elhamdulillah berê şefe şerefê serê me bilind e şehadetê re. Elhamdulillah hîn çend zarokê min hene ez ê şehadet bij bi eşî şehadet bi serê min bilind bi ji wan. Elhamdulillah ji hemû tiştê re. Elhamdulillah ne ber tiştekê ber namûs û ber şehadete şehîd ket. Elhamdulillah ser çava ser ser û şehadet. Silav rêz ji hemû ca şehîda re. Li malbatê şehîda hemû re. Ez xwe Şehîd Ebû Seyah Mala Zikrayê tê gelek im. Şehîd Ebû Seyah gelkî baş bû. Birayekî gelkî baş bû mala. Ji min re digot xwe bi serê xwe bilind bike gelekî netirse ebeden. Înşallah şehîd dikevim serê te bilind be. Gelkî baş bû gelkî henekcî bû. Gelkî henekcî bû gelkî min re. Ez xwişka wî ji gişt biçûktir im. Na wala ez gelkî delalî bûm cem wî ji min re yanî gelkî baş bû û gelkî zelalî bûm cem wî. Ji min re digot xwe min tim serê xwe bilind bike. Bila ebeden tu netirsi ser min. Ez her tim baş im. Gelkî henekcî bû malê. Yanî nedixwest gelkî min neqehrîne ebeden wilo bû. Nedixwest ebeden min biqehrîne, ez ji min re çê nedikir. Kêfa wî gelkî ji min re dihat. Wele bi giştikar baş bû bes ez wî gelkî. Wele gelkî henû bû digot xwe min ez ê bêm bes ez vala nabim. Yanî tim ji min re digot xisûrê min efû ke ez vala nabim. Ve înşallah ez ê bêm bila serê te bilind bitin. Wele hes bû kê bi dest wî diket min re diştexilî. Yanî ji min re dişand dengê xwe min re diştexilî. Ji min re digot xwe min netirse ez baş im elhemdullah. Bila serê te tim bilind be. Min jê re digot birê min bêriya tekrîka were bes e. Digot wele xwe min ne bi destê min e. Înşallah ez ê bêm. Welo wele. Cara dawî berê me herin Helebê bi çar meha. Hat û gelkî kêfcî bûn, xweş bûn, xwe min cem me bû. Gelkî kêfa wî dihat. Yanî gelkî kêfa wî ji xwe min re dihat ê mezin û gelkî wilo çê bû. Gelkî kêfcî bû. Wele rokê ma tanî roj çû. Me jê re got bimîne got wele karê me heye ez nikarim. Yanî got ji bo ez gelkî wilo misir bûn ez hatim û Nikarim. Wela şer gelekî hez dikir, ji karê xwe hez dikir. Karêkî xwe yanî nedixwest berde ebeden. Gelekî kêfa wî ji hevalî wî re dihat. Ebeden yanî serî wî yanî gelekî jîr bû ji hevala re wilo kêfa wî ji hevala re dihat gelekî. Wela demê me 20 birîndar bû em dîn bûn giş. Yanî gelekî em aciz bûn. Serê me bilind e Şehîd Ebû Seyah. Wala min li Helebê bûn. Ez deh wilo ketim xew di bindî gotin Şehîd Ebû Seyah şehîd ket. Ez rabûm min dî cam ket erdê ez dîn bûm giş wala û niza yanî serê me bilind e elhemdulillah. Û înşallah 20 birê min hebin em ê wî giş têxin nav hevala. Bi vî rengî guhdarên me, guhdarên dengê Orkeşifê, em digihêjin dawiya xeleka xwe ya vê hefteyê ji bernameya Tîrêjin Azadiyê. Em spasiya malbata şehîd li ser van parvekirina dikin. Spas we temaşe û guhdar kir, heya xelekeke din, her bimîn di nava xêr û xweşiyê de, dem baş.